Merhaba temaşevanên hêja bi bernameya çanda me vê heftiyê jî pêşberî wene. Em wê hêviyê ku em ê bernameyeke têr û tijev hevdûre derbas bikin. Beryem derbasî gel mêvana xwe bibin, em ê çalakî hunerî yê heftane temaşekin. دار وهي الجزائر مرشحة Yekemîn mihrîcana çand û hunerê ya ji aliyê şaredariya Geverê ve hatîl darxistin di rojan berdewam kir. گل و زاروکا حسکی زمانی خوی هندن و درفته که وانی وسط نبود جیه که هاجیت نبود بله هبو اما زده دوره گلی ویدری بو و براستی مجی سازی که ها حوال هاتن گل هف می سازی که ها وکر Li Ümraniyeya Stenbolê li ser daxwaza xurt a gel û birêya xebata komînal zimanxane hat damezrandin. و اونه کتن جی قمه هی سریلیدان و نکریه اونا بدلو جان هاتنه سریلیدانه او تینه درسا و براستی درس مجی گلک گلک خوش در باست به ام حزدکن کردی وی در استانبولی دیجین به میلیون کسانه ام حزدکن هموارن وی دری خودی زمان خود در کون خودی زمان خانه در کون او زمان هنه که مال دادیم Belê temaşevanên hêja çalakî hunerî heftane me temaşe kirin. Niha jî me derbasî gel mêvana xwe bibin. Mêvana min ê îro helbestvan û nivîskar Mizgîn Ronak. Ez bêjim tu bi xêr hatî sersera serçavan hatî hevala Mizgîn. Siz benim nam xêrê davî serçav sergulavê. Heval Mizgîn yani ji aliyê yani bêguman em bêjin emrekî ku têra xwe têr û tije di aliyê û kêde di aliyê tê koşîn û di aliyê berxwedanê de heye. Lê ez dixwazim îro di vê bernameyê de em di vê bernameyê de li ser aliyê tê nivîskariyê belkî aliyê berxwedanê yek jê yê herî em bêjin yê mezin. Di aliyê ew kê de ez dixwazim îro em balê bikişîn li serê di nivîskariya Mizgîn Ronak helbestkariya Mizgîn Ronak bi salaya dewam dike. Me gelek caran nivîsê te di azadiya welat te dixwan dema te di girtîgehê de li wê derê me qelema te didît. Niha jî ev çend salin ku em bêjin li derve êdî di gelek qadan de, di gelek ciyan de em hevokê te dibihîzin, em gotinê te dibihîzin. Ji bo vê yekî ez desterî de bêjim tu bi xêr hatî sersera serçavan hatî. Ji bo ku dem salên dirêj êdî em niha li hemberî hevdûne û em ê behsa nivîskariya te bikin. Carek êdî dubare bêjim tu bi xêr hatî serçavan hatî. Serçav sergulavê. Ji bo destpêkê, ji bo nivîskariyê û ji bo helbestkariya ku emrekî te li pişt xwe hiştî tê bêjî çi ji bo destpêkê. Ji bo destpêkê ez ê bêjim xweş bû lê nebes bû. Yani tiştê xweş şergav nebesin, ne jî tiştekî acîb e. Xwazî min pirtir serê xwe bêşandan. Ya jî ne tiştek ku hin tişt min sabote bikin. û pirtir ez motîve bûma bo helbestê lê esaret jî zor bû yani anca xwe qasbî. Yani bixwazî û spasî. Ez behsa nivîskariyê dikim ji helbestnûsiyê. Ji girtîgehê ji xeynê em bêjin nivîsê ku di rojnameyan de li gelek malperan de hatî nivîsîn ji xeynê wê nakem bêjin wekî berhem heft berhem derkevin. Sê heb roman, çîrokek û çar heb sê heb jî helbest ez neşaşbim. Ez şaşbim jî li vir de tu dikarî sararast bikî. Tu dikarî nekî behsa vanekê bikî. Yani naverok ava de bi hez hêzeke çawe te nivîsî. Hêzeke çawe hebû di navbera çar aliyan de em bêjin.
çaraliyên girtî de fikrekî azad ez ê taybetî li ser hin berhema jî bisekinim lê dixwazim wisa gelemperî giştî di dest pêkê denekî behsa nivîskariya ji wê derê bikî. Yani ji wê derê mesela helbesta xwe ewlî min li mal nivîsî wê ez piçûk bûm gelekî yani min li derva bûme ji kurtasî min ê binivîsandin yani di malbatê de jî eva nivîsandinê heye divê de hani nivîsandin û xwandin û pirtûk û pirtûkxane û bêhna pirtûkan ji bo min tiştekî pir nas bû yani ji zaroktî de min digot jiyana herkesî wisa ye ji bo herkesî wisa ye paşê te dê mirov dibîne ku ne wisa ye lê li girtîgehê mesela ku ez em bêjin nehata me belhasıl esaret tune biye 30 sal di jiyana me de nivîskariya min jî cuda biya eğer wiha ku welatê me di vê rewşê de nebiye ji xwe jî netiketim zindanê bi kurtasî çarenûsa nivîskarî û helbestnûsiya mirov û çarenûsa welatê mirov aynî ye yani çarenûsa welat çi be çarenûsa yani pênûsê jî wisa dibe ya min jî wisa pêk hat ji ber wî ku me hewdî di emrek piçûk te em li zindanê ne piranî ku ez pirtûkê berhemên min ê ku hene bi hestekî emanetgiriyê yani hatine nivîsandin ya jî em bêjin dewrkirin ya jî vegotina şahidiyê bû rastî ji ber ku nifşê notî nifşekî cuda bû pirê ji wan çûn yani ê ku îsa man filitîn em bêjin yani filitîn jî di nav evê de ye filtandin çi filtandine têfên kirin ew jî zindana bûn ji ber wî mesela tenê me wan nas kir yani wî şerefê wî şan û şerefê wê rûmetê ya ji wê xemgîniyê tenê me dît me jiya êdî min jî mesela çend piraniya pirtûkê min li ser cangoriyan e yani û li ser berxwedanê ne ji ber ku demekî ku midî ew e menê em nebêjin ya jî em nedin naskirinê di pirtûkekî de em yani behsa wan nekin tê kes nas nake yani kêliyê wan dawî jî kesê nedîtiye em bûn şahid loma yani piranî wek formata em bêjin nivîskariyê bu yani nivîskariyekî ya jî em bêjin çi nîşegirtin ya jî vegotinekî emanetgir wek ku min got û deyndar yani hinekî pêkanîna wî deyndariyê min di hevpêvînek berê de jî gotibû pirtûkê min hemû wek rêzgirtinekî ne yani biçekî wisa rêz digirim dibêjim me wan dît wan xeyala wan rastiya wan kesên delal wan zarokên hêja yani dî ku niha ew tune ne bavekî em bêjin fîzîkî tune ne em hene ama em yani welhasıl ser mil ew vê barekî hestiyarî rûmetî û hevaltî ser mil bû û netewî her wiha li ser mil bû dî dur de hani çiqas mesela esaret zor e esaretê de nivîsandin di zindanê de êdî ji ber wî bi dilê min in tev na yani nev dilê min in yani carna ez dibêjim ez viya betal bikim pirtûkê ku hemû bixwim pirtûkekî filan li dîsa ji bo ku hest viyaye ew yani encam ancak ew xas viya yani format û naverok û atmosfera wan pirtûka wisa ye wek min got carkî ji bo sê pirtûkê min yekî gotû wek sê romanên Kafkaesk ên li ser mirinê ne yani ew wisa yani helbet mirin Di aliyê belkî ew pênaseyeke pir di yani di aliyê seriya Kafkaeskê de ez dixwazim jî min rojhat jî xwand gorçiyan em min ev nakê ji nobedarê Gulên Kobanê ama bijim min berhemê te tev xwandine di aliyê ew kê de ez dixwazim minekî te got taybetî li ser şehîda ye li ser em bêjin kesê ku di vê berxwedanê de canê xwe dayê û çi tiştekî heye wisa mirov ser gotinê de hêstan bêjê jî belkî duwa hestê wêjeyê de hê zêdetir te hewl dadwir de behsê bike behsa wan rê hevalên xwe bike bi taybetî mesela çîroka rojhat te dema mirov lê mêzetke dîsa belkî balê bikişînin ser îro hejmara gelek em bêjin ya şehîd hate parvekirin tê parvekirin berê de hatin parvekirin di wan berhemê bi wî awayî de di wan berhema de jî ev dibin nemir bi vî awayî dibin parçeyên ji vê berxwedanê di vî alî de dema ku tu berê xwe didê çîroka rojhat an jî ya nobedarê Gulên Kobanê me wê cuda bigirin destan dixwazim te hinekî li ser gorçiyana em her du jî ji ber ku bi rastî jî bi serê xwe mirov wan dikevîna wan hestan de û mirov bêje me kedeke çawa ji bo vê têkoşînê ji bo azadiya civakekî li ber xwe daye ji bo gorçiyan em ez pêşî bêjim
Yani hergal dem te 2004 wan da ku be proje vegera gunda derket yani destur derket ku gundi vegerin gundê xwe ve demê min yani Kurdî ji xwe tim zor bû di zindanî nivîsandin her tim qedexe bû ama dîsa jî mirov ji xwe çare dê me demekî ku ez bêçare bûm Tirkî nivîsî bû wek ewa vê gotina vê gundiyê xist bi sernivîs mesela wî gotibû 2004 de em ji gund derketin behsa 27 canaveyên gerîla kirbû gotibû ew li wir bûn yanî gotibû 2004 em ê 10 sal paşê not çara da em derketin ew li wir bûn tevl bahev komekî 2004 da piştî destûr derket em vegeriyan gund gotibû ew hê jî li wir bûn îca min jî wisa wê çaxê yanî wek min got Tirkî bûn hada arşivê de heye min gotibû ku ew hê jî li wir bin em li ku ne yani 10 sal mesela derbas biye yani tedî em zanin yani wê çaxê neyiştine şu kes nêzê wan bibe ama gund jî hatiye vala kirin ama mesela wî 10 salê yani wisa ez ew bû min got ev çi bû kesî nekarî here li wir bêje yani wî 10 hinek axekî bavêje ser wan vê rastî zaf dibe çi wisa ez vecini kandim yani ji bo herkesî jî wisa ye mesela piştî 2004 ji xwe veger gorên komerî derketin me 2003-4 yani wisa hêdî çûn mêzekirin gorên komî em bêjin gorên komî nemirên bêgor yani dûrda pêlavekî wan li vir kefiyekî wan li vir hesîkî wan li vir yek li vir vê demê yani gelek te bandor ser min kir rastî û pir yani ez ew jî bûm çawa bêjim nexweş jî ketim ev ya li hember wê janê ne tiştekî ye nexweş ketin ama tesîrek pir mezin velhasıl çêbû yani ser min jî îca ew gorçiyana em jî min hev dî ku way ew daxivin yani wan hestiya em bêjin min hev dî ku way wan bi xwe nivîsî yani ez zor da tenê biçekî ez hema yani biçim fermanber bûm li wir min hev dî ku way hestî dipeyivin yani dibêjin xema me nekin ji bo xwe bigirîn ser xwe da bigirîn em emin ji xwe yani qet ew ne yani em azadin dilgeşin me zanibû pêwîstiya me vê li da yani bi tirbê we jî tune yani hinkî bi wî hestê yani ku min wî nenivîsanda rastî ew rewşa min cudatir bûye ama wek min got ew hatin hewara min wan xwe da nivîsandin piştî ku min nivîsî qey dibe çi yani em bêhna min derket bextewar bûm na tu kesî ji dernakeve lê ku min wan dît min dengê wan hat min dît ku way ew ji me hemiya çêtirin yani tiştekî biçekî rasteder sürrealîst belkî min dî ew ji me çêtirin ê rebenok û kopçek belengaz jî em min rastî 10 sal li wir mane mesela dû 10 salê de em gelek tar û mar bûn yani çîrokê şexsî jî çîrokê gelemperî jî dema mirov tîne bi hev wî 10 salê de herkes dikare tonek fiyaskoya bide ser hev ama mesela wî 10 salê ew her li wir man ev ya jî ew mayîn jî tiştekî bû yani dû 10 salê de her li cî xwe man paşê wextê çûn jî gotin ha li vir vaya hene dip kurtasî yani çîroka gorçiyan e ev e loma ew hestî daxivin erê şerîf xwe daxivin belê yani ji bo rojhat jî tedî ji bo ku bi hezara em bêjin cangorî ji bo ku serûmekî jî hebekî tune bû ya ji bo ku tenê mabûn yani carna tedî xwîn ti kefiyekî jî girî dixwîn sekine ji bo ku tenê mabûn yani jiyana xwe ji dest dabûn yani tevlê karwan lê nemira bû îca dûr de min xwest ku dibe çi wekî evekî rojhat tenê nema yani şexsê rojhat da got tedî ku çûbin jî bi kêfxweşî çûn yani hevalê wan li ber serê wan bû hevalek wan tew bijîşke jî ew belkî ji ber wê yani ku ne ku mirov ya cî ne ku li tesellîkî wek birîndarek yani em hemû vî watê de birîndarin ez jî wek min got ji bo ji wî nifşê me birîndar û emanet gir ne ku wek tesellîkî di şexsê rojhat da yani li tesellîkî geriyan min dît lê dîsa jî ew hemû bûn rojhat yani heta roja dawî jî tenê neman qenebe yek li ber serê wan bû bi hevra keniyan bi hevra kirin tîqetîq bi hevra xemgîn bûn ew jî hinkî encama wî bû ew çîrokê bû û ew bû piştî wî carna ku ew dikin ez dibêjim em hemû rojhatin rojhat pir nas jî tê ji me re din qey ji min re jî wisa tê herhalde ku dixwînin jî çend xwendevana ji min re gotin got pir nas tê ji mirov re Belê çîrokeke ji nava jina me ye çîrokeke ji nav aliyê berxwedanê ve heval mizgîn ez dixwazim minekî em wisa ser berhema têya wekê ji navedarê gulên Kobanê jî bikin ji ber ku serpêhatiya wê
يعني پر gelek alî demam xwan jî wisa bala min kişan û hew ji aliyê çavê dînekî ve dînoyê kobanê ve ji aliyê dîno ve ku ew çavderiyên berxwedana dema kobanê de li wê derê te di girtîgehê de em bêjin ti zîndanê de û wekî ku li wê derê bê bi çavê dîno te behsa rojeva dikê. Ti dikarî nekî behsa ku te ew pêvajo çawa derbas kir te çawa hazir kir yani haziriya wê an jî dema te nivîs ew fikrî nivîsê çawa hat ji te re bû bîr. Yani kobanê dibêjin gula dilê me hemiya jî ve çaxê jî di girtîgehê de tenê kanalê fermiyê dewletê mirov didît ew jî çawa didan diyar bû û rojname me ku bihata carna divir de tedîn dîmen hebûn tenê rûpelekî jê rahergah hebû yani jî 2 rûpel hem gündem hem jî azadiya welatê demê dihatin min wan di sureta tenê yani destê min de tenê ew hebûn ama ew suret jî her suretekî jî ew bû tibê çi tiştek kûr bû yani mirov dikişand nava xwe wek dehlîzekî em berxwedanê bû divir de jî ku yani tedî mesela ji bo nivîska ew ê din min got wek emanetgirî wek şahidî ya jî wefadarî ew wisa bû lê a kobanê mesela ne şahid bûn yani kolanê kobanê ez qe negeriyam wî şansa min tune bû tenê têkiliya min yani şahidiya min şexsê wan çend wêneyan da bû lê dîsa jî evekî kûr çêbû yani têkilîkî pir kûr çêbû loma ji bo min yani gulên kobanê girîng e û mesela Ebdurrehman Gök em zanin yani apoyê me em pêşe ew ku tê zanîn ser kobanî bî şaxî bi kobanê bû paşê dîsa çû xebatên wê gelekî hêja hene loma fikrê wî yê ji bo vê pirtûkê vê romanê ji bo min gelekî girîng bû xwend got ez xwe kêfxweş bûm got merd biqe tu çûyî kobanê Camiya Hecî Reşîd Kaniya Kurda govan cavat çawa te bû min got min di rojnamê de derdiket Demam xwendî bala min jî kişand erê yani ama ew xwaz demam min dixwand wisa gelek aliyê belî bû yani mirov dibêje qey te çê bixwe nava kolana te digerê dema şer de ku yani tax bi tax digerê û navê wa hemî ke hatiye nivîsîn mirov sinekî bawer nake ku di girtîgehê de berhemeke wisa hatibê nivîsîn ev jî ji aliyê kîjan alî ve tê yani vî derûnî we got spas yani navbera min û wek min neşad bûne navbera min û wan wêneyan da têkilîkî pir zindî çêbû îje mesela di wêneyê de em bêjin ku te got yani xanî her tişt xirabiyet mêzetkî paca xanî spî saxlem maye paca malekî mesela dur da min got yani ew bala mirov dikine wan paca wî pacê de kê em bêjin nêriye ya jî ê binhêre zamanê li pêş de û her wiha çima dîno yani bi rastî jî bîçaxê çend dîn hebûn dîn ku em bêjin bi aqil yani dîsa divir de silavkî bidim Elî Musif te dî mirî ranazên ku divê dînin em yani bi şeref û serbilindî divên dînin em di şermola û direqisin divir da mirî jî zindî dibin yani mirî ranazên zindî dibin yani loma belkî jî halê mirov herî azad te dînîtiye bi rastî bê şablon bê dogma îje divir da mesela min wek min got ez kobanê têkiliya min û kobanê li ser wan çend dîmena û ser wêneyan bû û ewa heyî mesela me çi bû te kobanê wiha di ber xwe dide kobanê wiha hat wêrankirin wisa bû ji xwe ama destan bû kobanê mesela min dî çavê min têr netkir ya çavê bi aqil em bêjin aqilê formatkirî yani têr netkir yani wî çavê min ê nikaribiya binivîsanda ku dîno nehata hewara min û mesela wek min got hin dîn yani bi aqilan terka kobanê nekirin di nûçan da jî derket herî dawî ew man û em naçin ji bir îje divir de min dî ku wisa min binivîsanda wek xwe wek min got bi nêrîna formal min binivîsanda gelekî ew ku biya yani ê dûz biya mesela ez çûm li vir yani ji min re dûz dihat mesela ya ew ê wisa seranser biya belkî jî wek ya jî dokûmanterekî biya em bêjin îje ku min dur da hîs kir ku çavekî din nêrînekî azad ku wisa vejiniqe mesela her tiştî vejiniqîne çindikekî bide li vir yekî bide li vir mesela dramatîze neke yani kengî kêfa wî hat ew gav bikene li gor qalib û şablon û ewana min dî ku yani tiştekî wisa nebe nikar nivîsî wata wê jî tune ji xwe êdî bîya wê dîno pênûsê girt destê xwe û wî nivîsî rastî jî wisa yani pêk hat ew roman yani loma ew jî ew yani mêze kir ku dîn xas azadin rastî wî gelekî hîs kir mesela ciyê ku ez bûme wek şexs ya jî min ku wek min got min
دوز بنفسان da ez ê bigiriyam me belkî de dîno li wir lotka da bêje yani tiştî wisa çünkü awra wî cuda bû. بله Mesela dibe nûbedarê gulanım te dîtçe toza gula ev tike işte dibêje bira gul tozê negirin li vir qiyamete mesela qiyameta dünyayê ye rastî. شیر دده پسیکه کل کوبانه Erê مایز دندیل کوبانه mesela viya çiqas yani jirîtîkî mezin e û azadiye jî. Yani ew xas xwe ji tirsê azad kiriye, ew xas serbilind e, ew xas bi pisîka re pisîk, bi gulan re gul e. yani mehneki bahsawan berhemete ye em bêjin romanın te û çîrokê kir lê ez pisa ber bi ewka bernavê me dixwazim nekî behsa helbestê te jî bikim. Yani da aliyê wekî de ji dilavî em bêjin sêv me dikujin dema va berhema difikirê di aliyê ku em bêjin yê ku girtîgehê te ku te nivîsî jî piştî wê nakê rihekî çawe ji bo wê helbest nivîsiye hewce dikê an jî hewce kir ku te wisa nivîsê an jî divê alî de tu çi difikirê? Yani helbest tiştekî ewktir e me behsa dîno kir ew jî bêm ayde dîno ye yani di helbestê de jî pênûs tim destê dîno da ye. Birastî dînîtî lazim e. Mesela ji bo romanê carna arşîvekî bes e, carna hin bîranîn besin. Yani ji bo awê nivîsê din jî, ji bo gotarekî jî. Tu ev tikî yani çend tişta dînî babe ji bingehekî heye ama ji bo helbestê birastî best lazim e, ilham yani evî suruş tê lazim e. Loma ku ew zortir e helbest nivîsîn yani mixabin herkes dibî helbest nivîsîn gelekî hêsan e. Lê helbest nivîs yani helbestên rastî çünkü tedî em zanin ku wek helbest nîşangirin jî tam li dilê me dikevin. Mesela tiştê em dixwînin dibînin gelekî tesîr hemû tesîr ser me dikin. Ama helbest rast li dilê me dikeve yani nîşan li ser dil e. O tedî dibe çi heta ji xwe em ji dil hîs nekin hiş jî tê nagihîje yani. İja ji ber wê yani helbest nivîsin zor bû lê min xwandina min yani xwîneriya min ez bêjim ji bo ku helbestê dest pê kiribû yani zaroktiyê da jî dur da wisa em biçekî hemhalê hev bûn lê ew bû jî yani mesela kingê dilê mirov bixwaze mirov nikare helbestê binivîsîne. Tiştek sayı carna mesela tu helbesta yekî dixwînî tu dibêjî çima nehat bîra min jî viya. Mezet ki helbest hestekî pir nas e ji te re ama nehatiye bîra te, te keşif nekiriye yani wa yekî din ya jî yeka din keşif kiriye. Tiştekî taybet e birastî yani teklikî dîsa em bêjin surreal yani rasteder teklikî ser hemû zaman û mekanan de vegere. Îja wan ê ku min nivîsî jî yani hinek ji wan çîrokê wan hene hinek ji wan jî vê çîrokin. Yani mesela îro jî ku ez hatim rastê evekî hatim çi bû li odistê evek hat bîra min ku got yani dîwana min a dawî de hin tişt hene lê mesela bigot mirovekî ku timî bêhna gulan jê vê ê çawa vegelo yani pir tedî merve ku dûz bifikire merve bêje xey ava gulal xwe kiriye ji parfuma gulal filan. Ama na mesela wisa nîne ku mirovê ku karibin bê parfüm û ya jî ava gula jî bêhna gulan ji wan were çawa gelo mesela vî ancak helbest dikare bersivayê bibîne tişkî wiha. Birastî jî yani dema mirov berê xwe didê wî aliyê em bêjin yê nav helbestê de em bînin ku hayata ji aliyê cîhanê heye, helbesta cîhanê heye, tu gelek cara dûr de silavekî didê û an dera jî ji wê derê hin ewkê te ku te girtî jî heye ji xwe çîrok dîsa ji nîvê Kurdistanê ye. Ez ziman bûyî awayî dema ku mirov hatên tivanekê teva têne ber hevdû helbesta xwe çawa dinirxîne. Wekî gotina min dawiyê bila ev vê yani jî pirsa min ê dawiyê. Yani helbesta min helbesta birîndariyê yani bêjin yani birîna ku li dil ketibe yani bêjin birîna ku nîşangir dil nîşan girtibe û gîştibe armanca xwe jî helbestekî wisa yani birîndar û yani ji dersê nîşangir birîndar ne wisa birîndariya erebeskî yani hezî manê de nabêjim. Yani birîndarîkî xweş birîndarîkî ku gula helbestê dîsa lê ketibe. Gula nîşangirê ya jî nîşangira helbestê gerçi perî ne em bêjin nîşangira helbestê lê ketibe. Wisa ne yani wê birînê dinivîsîne û ew e jî yani helbestekî lêger e min timî yani mesela helbestê xwe ez dixwînim helê hazir ji min re gelek seranser tên û xeynê wî ez hergav dibêjim ji bo ku ez zîndanê dabûm mesela min cara dawî nexwandiye
yani bir tabiatı bu helbesti lazım. Çünkü mesela helbest bir keyfoya jit tişt iro denvisini seme paşet ledren temizet ki nive 3 ye. Ya jit tişteki temizet ki di wata xwe. Bunda kiriye jat ama hemen gotin li cî xwemaye Bele. lez xazet bi avekî dinê wî binivîsî. Yani rekî din de pêşiyate. İşte li gor vê şansa mij bok çê nebûlû mesela helbestê min ku em bêjin ne helbestin jî hene. Ama helbestên ku saet bêjin mala baş e vê helbeste ew jî hene. Yani xwendevan jî piranî ji wan hes dikin. Ya cana mesela mêze dikim helbestên ku ez xwe ji wan hes nakim helbest. Xwendevan ji wan hes kiriye dibêjim îdîsa ama ev jî biryara wan e çünkü helbest herî baş ê xwendevan e jî emanetê wan e di malê wan e û ji nû ve tê nivîsandin dema tê xwendin dema tê hîs kirin hes kirin. Tiştek mal herkesî ava. ام جی بیژن مزگین رونق هم بیژن گلک سپاس مالی آوا کتی رو بوی میوانا ما و تبعثا نویسکاریا و تبعثا هستین خوا کرجماره. Spas kimek kêfxweş bûm bi vê ew û spasdarim bo vê bîranîna xweş. Êdî birastî ku tiştekî nebe bîranînekî xweş û birûmet wata wî nîne. Zaman diçe çünkü em hemû vê çi toz jî ninin yani li vê dinyayê. گلک سپاس مالی آوا. Spas xweş. بله تماشاوان نیجا میرو جه هول داد برنامه خود ام به هلبستکار و نویسکار مزگین رون اقرا ما بحثا نویسکاریا وکر نهاجی می در باسی بشا پورتری ببن. دیروکا تکوشینا آزادی یعنی زی 5 سالانده به هزاران جانگورین گله کرتنه. افت کشینه کش بو آزادیه که بواته هاتی داین ده ایرو روژه ده جی پیشیل ریا حقیقتا جبو جواکه که برومت وکر. دریویتیا جبو آزادیه جواکا کرد به دهان صدان هزاران ماوین جانگورین کل سرچیای کردستانه جارنان سترامبیجن، هنرمندن، دنگبیجن، هلبستکارن، نویسکارن و جبو جواکه که آزاد تنه نبچکه به هنر اکو به دهان سالانه دافرینن جی لبر خودن. به هزاران سترانبیج و دنگبیجن لسر وان چیاین به دنگوان بهیست. یک جوان جی شنای گوچر انگو دلیلا میا سراکو لملکی و چکاوی لملی دن جی انسترومانا وی هبو. دلیلا میاسر د سال 1981 ده لفرقینه نافچه آمده تدنه. د سال 1999 ده پشتی کو ریبری گل کرد عبدالله جلان کمپلوی که ناف دولتی رادستی ترکیه تکرن جگلک باجارین کردستانه جوان بری خوددن سری چیای کردستانه. دلیلا جی ده همان ساله ده 17 سال یا خوده به بیر و باوری یا خو بری خوده ده چیه. ایدی هم جبو پیش روژا جواکا خو شر دکه و هم جی بستران، آواز و آمورا خو یک جهنرا چیا یا هری به هیبت آوا دکه. دلیلا به گلک سترانین وک دل دخوازه هری جنگی، زیلان و بدویتین وک برفاتیه مهرا خو لهنرا کردی دخه. دلیلا میا سر به برخودان دنگ و آوازین خو لپشت خو دنگ کی چیایی و سترانی شورشگری هشتیه. بله تماشاوان نیجا میرو جی گاشتن داویا برنامه خو حتی برنامه کدن بمینن دخوشیه ده به هنر نمینن.